Li ser hilbijartin ya xwe bijin li dor hilbijartinên Parlamentoya Iraqê ku tenê 13 rojek mayne em derbazî nava hilbijartinên Parlamentoya Iraqê dibîn. Giringiya van hilbijartinane ay ev hilbijartine nexşê siyasî gorankariya desthilatê dil Iraqê rûdetin giringiya van hilbijartinane çi ye? Em ê vê mijarê digel mêvanê xwe gotûbêj bikin me li Dihokê mêvanek heye birêz Îdo Xamoka çavdêrê siyasî ku bawekê rastexwe li stûdiyên me li Dihokê digel me ye. Birêz Îdo dem baş nerîn û têrwanîna hewa weke çavdêrêkî siyasî li ser van hilbijartinane çi ye? Dem baştir kak Abbas. Bi dîtina min ev hilbijartina bo Iraqê giring in çunku di qonaxekê de ên yekem car e ez bawer dikim çawa bijîn seqamgîriya ya çawa bijîn Iraqê bi xwe ve yekî ji rûyê emnî ve ji rûyê emnehî ve rewşa Iraqê heta hedekî baştir e. Her wesa eva ew qonaxe ya ku piştî DAIŞê. Ez bawer dikim ev guherîne çêbûyîne li ser astê Iraqê bo nimûne bo Kurdistanê şik em em dikarîn bêjîn dê xalek yan jî qonaxeke nû bitine bi taybet Kurdistan halê hazir da rewşa wê demê berê îhtîmale cêwaztir bitine bi taybet ew deverê Kurdistanî ew yê ji Kurdistanê hatîne veqetandin yan şik hatîne dagîrkirin ji aliyê hikûmeta yan jî leşkerê Iraqê ve. Bêguman bo me her duka hem bo hikûmeta Iraqê hem ji bo hikûmeta Kurdistanê ev hilbijartina dê girîngiya xwe hebitin û pêdiviya bi taybet Herêma Kurdistanê gelek çavekî mezin berê xwe bidete van hilbijartina. Zor baş e. Ev hilbijartine weke tu amaje pê dikê ku dê girîngiya xwe hebîtin. Yanî ev girîngiye yaxud ev pêşbîniye bo tel çi dirust bûye? Yanî ew jêder û mezder çi ne ku hîn weke çavdêrekî siyasî bi giring li qelem diden van hilbijirnane? Dîtina min mesela Amerîka yanî daxuyaniyet berpirsêt Amerîkî ku Amerîka şurê serbazî ve dij Iraqê vekişiyetin. Hatina mesela kesatiyeke wekû Kazimî bo bo hukmî yanî bo van ev fetra kêmiya mayî. Her wesa mesela destêwerdanê herêmî bi taybet ya Îranê yanî heker heker hindek guhorîn bêne kirin di vê qonaxê de bi taybet xelkê Iraqê şik û heta şîe mezhebê di Iraqê ji wê digeştîne wê qenaetê ku pêdiviya wekû Iraqî hêdî serederiyê bikin ser rayê ku ji pêkvegirêdana wan digel Îran gelek em û koma û ez bawer dikim demê dirê demê kurt ê bê de dê bi zehmet bitin yanî ku ew ser bi xwe bibin. Bes ez bawer dikim van hilbijartina de guherînek çêbitin. Bi taybet meselen hindek rewt li Iraqê peyda bûn dakokiyê li ser şîebûna xwe xwe de dikin çarçovekî Iraqî de ne çarçovekî Îranî de. Her wesa heman dem de jî nexşeyê siyasî ya xwe dibêjin şêwazê desthilatdariyê li Iraqê tê guhertin? Bi dîtina min peywendî bi qonaxê ve heye ne peywendî bi wan layanê siyasî ve nîne ew yê ku dê bi rastî şik rewşa Iraqê wesayekî ye ku ev aliyê siyasî yê tê de beşdar gelek kartêkirinê nakin. Mesele Iraqê meseleteke navdewletî ye yanî yanî rolê hêzêt herêmî û hêzêt navdewletî dikarin vî rolî bibînin. Bi dîtina min şik yanî noke ev ev aliyet noke deselatê de li Iraqê li serdemekî gelek zehmet bû kesek bikaritin hukimraniyê li Iraqê biketin bê ku zorîne li perlemanê Iraqê hebit. Bes halê hazir meselen hikûmet bi wî şêweyê bi rê ve çin bê ku zorîne li perlemanê Iraqê hebitin. Ji ber hindê yanî mebesta me li vê derê çi ye? Gelek pêşhatiyê dirust bûn. Yanî di vê mawê Kurd de her çend ev hilbijartinê pêşwext in sê saliyê derbas bûn li ser hilbijartina yanî pêşwext hilbijartin dê nekirin bes gelek guhorîn yê çêbûn. Yanî guhorînê mezin li Iraqê ser nexşe Iraqê ser astê navxweyî yê çêbûn ku pêdiviyê bo qonaxa bêt yanî bi arasteyeke diyargirî ve biçin. Yanî werçerxanek dê dirust bit. Mebest ev e ye. Aya ev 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 werçerxane dê bi erênî bit yan bi nerênî bitin ew carê diyar nîne. Zor baş e. Yanî behsa rolê Kurdan bikin di van hilbijartinane de. Yanî Kurd ta çend giring e beşdariyeka kara di van hilbijartinane de bikin û rolê Kurdan wê çi bîtin piştî dehê deh li Iraqê? Berî vê gavê ji me hindek cara yanî li civata û her wisa li mîdyayê jî diyar kiriye ku rastî ew e ku Perlemanê Iraqê ew rolê gelekê bi hêz in ya bi taybet ev hêzê serbaziyê li Iraqê heyî wê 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 sengê nadine perlemanî ku bi rolê xwe rasteqîne rabitin. Bes sere ray vê çandê geleke giring giring e Kurd bi hêzeke mezin bi jimareke mezin ya kursiya beşdarî perlemanê dihatiye Iraqê bin. Bes ev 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 çende şik bi asan yan jî bi sanahî neyête kirin. Ev kare diviya li Kurdistanê bête kirin. Yanî li Kurdistanê em hevdeng bîn ser astê herêmê û paşî gel Bexda jî dê deng vedana xwe li Bexda jî hebit. Tu digel me bimîne em ê berdewamî bidin.